Legarina Arke'yi di çanda Antik Yunani'de. Çanda Antik Yunani u şaristaniya ve xudî karaktereke dualî bûye. Ji aliyekî ve diwarê kulturê de giha bu konakî gelek baş de li heyla din jî di gelek babetan de xudî adetên xirab bûye. Mesela li aliyekî baweriya xwe bi xudayên Olimposê danîn û li aliyê din jî zarok û jin di civakê de wekî koleyan bûn. Rudanên bi vî rengî piştî demekî wiha kir ku di civakê de bêhêviyek dest pê bike û hinek bûyerên ku civakê bêhêvî dikirin derketine holê. Li hemberî vê çanda du alî a ku civakê bêhêvî dikir, feylezofan dîsa jî tê gihîştine ku di gerdûnê de guherînek beravest heye û gerdûn herdem di guherînekê wiha de ye. Ji jiyanê ber bi mirinê ve, ji zarokatiyê ber bi pîrbûnê ve, ji biharê ber bi zivistanê ve herdem guherîn û veguherînekê beravest heye. Divabû li pişt vê guherîna beravest heynekê ku herdem hebûna xwe didomîne jî hebûya. Destpêka felsefeyê û xwesteka şîrovekirina İonyayê bi lêgerîn û pirskirina vê heyîna mayende dest pê kiriye û İonyayiyan xwestine ku bi vê yekê bizanibin. Feylezofên İonyayê navê wê heyînê danîne Arke. Arke ew element bû ku li gel hemû guherînan nedihat guherîn û herdem wekî xwe dima. Piştî hinek rûdanên ramanê Thales wekî feylezofekî derketiye qada civakî ku berî zayînê di sed sala şeşan de jiyaye û gotiye ku Arke av e. Hinek feylezofên din jî ku xwediyê ramanên cihêreng bûn, wan jî Arkeyê bi maddeyên cihêreng şîrove kirine. Mesela Anaximenes hewayê û Heraklitos jî agir wekî elementa bingeh dîtiye û bi vî rengî Arke hatiye şîrove kirin. Feylezofên İonyayî demek ku li maddeya bingehîn a gerdûnê vekolan e, tu rêbaz yan jî deneyên zanistî bikar neanîne û bi rêya spekülasyonê xwestine ku xwe bigihînin encamê. Her çukas li ser hinek babetên nedîtbar yên wekî guherîn û yekîtiyê rawistiya bin jî vê yekê bi bingehekê maddî pêk anîne. Lewre elementên ku ji bo şîrovekirina çêbûna gerdûnê bikaranîne yên wekî agir, av, hewa, ax û yên din hemû jî maddeyên maddî û berbiçav in.